Digel nêzîkbûna hilbijartinên Parlemanê Tirkiya, beşek ji welatiyên Bakurê Kurdistanê ew ên li Başûrê Kurdistanê kar dikin hêdî hêdî berê xwe didine warê xwe ji bo ku dengê xwe bidin. Belê em ê biçin dengê xwe bidîne û em ê BDP û em dengê xwe hemî bidîne. Yên yên ji Bakur Bakur hatîn Başûr şol dikine em hewî hemî Du roj sê roj maye em hemiyê biçîne dengê xwe bidîne û dîsa bêne ser şûlê xwe li vê dê. Li Herêma Kurdistanê nêzîkî 1500 kompaniyên Tirkî hene. Piraniya karmend û kirêkarên wan xelkê Bakurê Kurdistanê û welatiyên bi regez Tirk in. Lazim e milet her dengê xwe bidit da em ser bikevîn. Ne wisa bit em ser nakevin. Ya rica me şerîka bit, hikûmeta vêrê bit, bila bo harîkar bit. Da herin dengê xwe bidin. Daxwaziya me ev e. Daxwaziya me ji wiha ye herin milatê xwe cem memleketê xwe herin bila re'yê xwe bavêjine bila nemînin vada. Daxwaziya me ew e herin re'yê xwe bavêjine. Çûna welatiyan di vî maweyê de gorankarî ê xistiye cimûcola kompanî û nivîsîngehên veguhastinê de. Ji berî nûke heke sedê 10 bone bo çûna firokevanî yan jî rêka motçeyê nûke bîne 15 û 20 û zêdetir jî ez çim bêjim. Rojane nêzîkî 12,000 kesan li Komelgeha Nîvdewletiya Îbrahîm Xelîl re hatin û çûnê dikin. Li gorî gotinên Rêveberiya Pasporta li Komelgehê çi guherîn di mawê vê hefteyê de li amaran nehatiye kirin. Anku diyar nakin rêjeka zora welatiyan Qesta warê xwe kir bî ji bo dengdanê. Welatiyê Bakurên Kurdistanê geliyê Tirkiya nêzîkî 110,000 kesan li Başûrê Kurdistanê di warê cuda cuda de kar dikin. Ji ber nebîna bingehekê dengdanê li Başûrê Kurdistanê hindek di rêya Komelgeha Nêvdewletî ya Îbrahîm Xelîl hindek jî di rêya firokan qesta warê xwe dikin. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Komelgeha Nêvdewletî ya Îbrahîm Xelîl. Bultena me ya nûçeyan ji Amedê ji we re bi awayekî zîndî tê pêşkêşkirin. Navberekê didin piştre têm û di bultena me de ev nûçe jî heye. Hilbijartinên Parlamentoya Tirkiyê ji bo Tirkmenên Başûrê Kurdistanê jî cihê meraqê ye.